Di demekê de ku êrişên Rûsya li dijî Ukraynayê bi sedan kes kuştine û bi milyonan penaber û derbider kirine, hejmareke mezin ya xelkê wî welatî ji navçeyên şer reviyana bajarê Lvîv li rojavayê Ukraynayê ku hinekî ji Kîev û aliyê rojhilatê welêt selamettir e. Lê herhal hebûna xelkekî pir li Lvîv bandorê dide ser jiyana rojane ya bajêr. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de niha pizîşkê Kurd Doktor Abdullah Dîke bi riya Skype ji bajarê Lvîv bi me re ye. Dem baş Doktor, rewşa Lvîv niha çawa ye û xelk çi dibêje? Dem baş te re jî ji hemû Kurdan re dem baş. Destpêkê Nîroz li gişkan pîroz bê û li miletê Kurd hebî û Xwedê li ti şûnan şer nedît nebînê. Wellahî ku tu niha rewş yanî binêrî gor bajarê Lvîv yanî belê milet ji bajarên dera ku şer lê dibe gelkî vir de tê gelkî vir de tê. Yanî nimûne di hinî şarederiya bajarê me hema 54,000 însan yanî ewana bi cî kiribûn da mal dabûne wana. Yanî tu hesab bike binê çiqasa di rê de di rojanê de însan tê vî bajarî û ro bi ro çiqasa yanî zêde dibe. Yanî a nimûna din di şarederî de hîro daxuaniyek da got ji destpêkê heta niha destpêkê heta niha dora 216,000 însan yanî bi cî kirine bi mal kirine. Û di rojenê de yanî 23,000 yanî derbasî nav welatê Polenda bûne di riya di navbera ew derî ku hene di navbera bajarê Lvîv de û Polenda de. Tu wekî din ku tu lê dinêrî berê aramiyak heye bes lê tiştnê hene yanî misal nimûne dîsa Hîro yanî va 24 Doktor yanî aramî tenê diyara wê têra xelkê nekê rast e aramî gelek baş e na tiştê herî girîng ku aramî û silametiya xelkê hebe lê ew hejmarên mezinên ku tu dibêjî li bajarekî wek Lvîv berê jî xelkê wî bajarî heye yanî çiqas em bibêjin jiyana rojane xistiye bin bandora xwe kirîn firotan çûn û hatin yanî rewş hinekî alozî çê nebûye. Ew aloziyê tengbûn yanî tune na. Tu darî supermarketê yanî pêvedî jiyanê pêvedî jiyanê hene. Yanî tu darî dikirî tînî av heye, elektrîk heye, înternet heye, telefon heye. Yanî va tiştana gişkî hene. Lê tiştnê hene mesela di hîro 20 yanî 24 saetê talî de çar caran zengilê alarm lê ket û xelk tirsiya ku dîsa ew mûşek têne. Yanî va jî tişta cihekî tirsî ye. Yanî di cara yekê di yanî di 24 saetan de ketjimêrê talî de yanî werqas wanî ew alarm yanî ew zengilê ku lê dikevê xelk dibê herê xwe bin zemînan kê deran kê li ser cadan kolanan nemînê. Va tişta carne hê dibê. Baş e diktor bigule ez axaftina te dibirim te behsa wê yekê kir ku şarederî ewqas xelk bi rojane bi cih dike bi mal dike. Yanî wate hinekî ew tirs nîne ku ku renge Lvîv jî were êrîşkirin çi ji aliyê avêtina mûşekan de bê ku te jî niha behsa wê kir. Yanî ew tirs nîne ku heta şarederî wiha piştrast bê û malan bide xelkê? Şarederî karê dikê gelkî yanî gelkî mezin e, gewre ye yanî mezin e. Ji ber çi û yanî hîn dibêje ji gor axandina yanî ragihandina ku hîro hatî weşandin ji halê şarederiya bajêr de got hîn 18,000 cî cî mal me amade kirine ku kesê din werin em karin wan jî têkin û belkî dora gor gotêman bi 700 yanî 1000 mal ê xelkê yanî ê prîvat wan jî amadekariya xwe kirine malê xwe didin ew kesê ku ji nav cî şer tên. Ema tiştnê hanî ku niha yek me tirs lê heye car hê di nav mileta yanî tê gotin ew dibên belkî ji halê Bêlarûsî de dedî Bêlarûs li vir nêziktir e yanî bakur Bakur Rojavayê Ukrayna dikeve yanî sînorê Bêlarûs yanî çek wer metirsiyek werge heye bes hema ew bêjî yanî nêzik ew şerê yanî ku tê û top û erêna ew dûrî vir e rastî dixwazî dûrî vir e. Yanî eger hat û doktor tiştek bû tiştekî bibêjin nexwestî bû wê demê hemî xelkê wî bajarê jî wê berê xwe bidin Bêlarûs yan bi herin Polanda yanî bêhtir berê wan li ku bê wê? Li vî binê li Rojavayê Ukrayna yanî çar welat hene xelk berê xwe didîkê. Yek Polanda ye. Yek Slovakya, yek Hungarya û Romanya. Vana yanî meselen ez nimûne bibêjim ê di navbera yanî navbera yanî wilayeta Lviv yanî Lviv û Polenda re nimûne milyonek û 156 hezar yanî derbas bûne va bes di riya ku ji bajarê Lviv re çûne Polenda. Bes ji Polenda jî yanî wek sînorê ji halê Rojavayê Ukraynayê de sînorê din hene. Belê, doktor ji aliyê pizîşkî de, ji aliyê pêwîstiyên pizîşkî de birîndar hene, nexweş hene, kesên bi emir hene, biçûk hene, zarok hene. Pêwîstiyên pizîşkî her tiştî yanî heye yan kêmanî di vê derbarê de hene? Yanî ew ti dedî em tişkî dûr in. Yanî em tişkî dûr in ku tên jî ê hanî tewrî giran digine cem e. Dedî hîn li ser rê heta ku tu werî yanî bajarê Lviv hîn dernê din jî hene bajarê mezin aram in. Yanî wek Ternopil, wek Rîvne, wek Vînîtsa vana nêziktir ji şer yanî nêziktir in. Ê hanî car hê mesela di hene ê birîn hene tên tên yanî bes kêm in. Yanî ew hîn di navbera we û navçeyên şer de bajarine din hene ku aramtir in tê wateya ku li cem wan her rewş hinekî aramtir e. Erê ew tişta heye. Xala te zelal bû doktor ez te gelekî spas dikim pizîşkê Kurd doktor Abdullah Dîke tu ji bajarê Lviv me re bûyî gelek spas ji bo dema te. Gelek ji we re jî spas ku hûn va axivî dikin û wî peywendî dikin em xweşhal in gelkî gelkî û biryara ewa we re jî dibêjim ku kesî Kurd li deran mayê li vî halî rojhilatê rojavayê Ukrayna bê mal e bê kes e derî mala min vekirîn ez tim ji dil da Gelek spas ji bo comerdiya te.